انجام شروپفچونên dijwar yê ku di dema borî de li Sûriyê ro dayîn tevî ku agirbest li Sûriyê tanha berdewam e, Ajansa TASS ya Rûsî ragihand ku ji derekî diplomasî ji wan re eşkere kiriye ku her yek ji Rûsya û Amerîka rêkeftinek bi navê sîstema bêdengiyê ku wê li Sûriyê bê bijîkirin imze kirine. Ew rêkeftina Rûsî û Amerîkî li gor Ajansa Rûsî wê ji sihê mihê ve were aktîv kirin. Ango îşev demijmêr 12. Her wiha girentiya wê rêkeftinê ji aliyê Rûsya û Amerîka ve wê were kirin. li gor ku Ajansa Rîya ya Rûsî jî ragihandî ku ew sîstem wê li bajarê Laziqiyê 72 demijmêran bê bicîkirin. Her wiha 24 demijmêran li Şama paytexta Sûriyê û gundewarên wê were bicîkirin. Ji aliyê xwe ve Komîsyonê Netewên Yekgirtî yê Karobarên Mirovî Zêd bin Reed ragihand ku qelsbûna agirbestê li Sûriyê ku li ber têkbirinê ye her wiha sernekeftina danûstandinên siyasî dibe ku rewşa Sûriyê xirabtir bike û dibêje dibe ku Sûrî bikeve qonaxekî gelekî metirsîdar de. Bi taybetî astê şerûpevçûnan wê li Sûriyê bilind bibe. Bin Reed her wiha serbar kir ku hemî welatên cîhanê sivgatiyek mezin bi xwîna welatiyên Sûrî kiriye. Di heman demî de bang li hemî aliyên ku çek di destê wan de hene li Sûriyê kir ku dest bi şerûpevçûnan nekin û li ser çareseriya siyasî rawestin. û serbar dike ku eger şer li Sûriyê dest pê bike hejmara komkujiyan wê newe hejmartin. Zêd Hesen Ark